بله تماشاوانین هجاج برنامه رنگین هنر دم باش و از بیجم ایرو مهوانه کی من جوانه او بخواجی ناوی جوانه ویسل جوانه جهره ما سرحدیه ایرو مهوانه برنامه رنگین هنریه از او هوال ویسل ام هر دوجی مهوانه مالا ونه از باورم امی برنامه گلک خوش و از بیجم امی بهور درواز بکن هوال ویسل دیگه بخیر و خوشی سر چاوات هاتی Sağbi, herabi, spas. Seri dahi bernama dengi hüneri birezdarı silav dikim. Hemu temaşavana silavriz. Tamam benimle hoş. Gerek spas. Mamusti hangin disa bخير hati و میره بلورجی هوا سزایجی دیگه لکی بخیر هاتی سر چاوا. گلو که ام ویسل از بیجم ام ناس بکن ویسل جوان کیه چیهش کوه چدکه چناکه امولو کرتاسی ولو وقت ناس نامه که ام تناس بکن هوا ویسل کلام کن. بله ما مستعز باجار وانه حریم سرحدی. حریم سرحدی الباکیمه. نزی 24 سال İstanbul جیاندکیم. نوتو نهادا متو موزیکی تو حرکت مخادان askerini evruş hatta iru kare müzik etkin. Yani müzik ki olsa ne bizim popülist anji. Hacı bu gele me çiz desteme benim karım ve beş. Müzik heremi, müzik civaki, müzik liser koka çanda kurda var. Bele yani Armanca me eve. Le belki em sadüsat pekneynin le Armanca me dakazı me evin. Başa yani niyetci nive pratika merve zani yani ev pergiringe niyeta merv çi behinik pratika amele mervci lüve gori mesela merv tevdigeri merv bisinor dike tev nebi de aliye ezbejim bajarvaniye de aliye popülistiye de yani merv hinik bisinor merv dikare bigre icberu sedemi kedeke piroza. Bele birası merv dikare ve beje yani dil dixwaze gelek tişta bike yani jiyan jî wê dixwaze lê şert û mezê Türkiye malum zanın ji ber hindê yani em dixwazin gelek tişta pêk bîne lê hinek tiş pêk nayê lê dîsa jî berxwedan jiyan em dibêjin. Rast e. Başa ka vel veysel warwilo me kurtasî te nas kir. Têj bajarê ez bêjim qedîm bajarekî aliyê serhedê herî xweş û geş ji navça wanê Elbaki rastî jî em gelek pê kêfxweş bûn û em stranekî welo xweş em guhdar bikin çawa gelo. Bele serçawa em serî da hozanê nemir hevalê şiyar hozan şiyar em bi bîr bînin bi stranekê vî em şirîna min bêjin. Şiyar farqînî. Bele şiyar farqînî. Em jî bi rêzdarî wê bi bîrtînê û bila dilê wî şad bik û îro berhema wî هینجی از بیجم هنرمندی و جوان و تخواندن اوجی از بیجم مرف شاد دکه. اوجی مرا میناکن مامسته. بله کلام کلام. من از به حالم ور با من کویتش من باور ناکی نایدید نامن پشتی از مرم تو قد نکشی نامن شیری نامن ور با من
bamın ez be halim vere bamın Kuytuşmum baverina kinaye ditnamen Dişti ezmirim tuqedne keşinamen Şirinamın, çavreşamın, delalamın, şiyarım bete xevnayi Histir çavimid barın davilinayi Tekirim dinu harek berdam dünyayı Şirinamın, çavreşamın, delalamın, şiyarım bete xevnayi Histir çavimid barın davilinayi Tekirim dinu harek berdam dünyayı Şirinamın verebamın Şirinamın ez be halim verebamın Kuytuşmum baverina kinaye ditnamen Dişti ezmirim tuqedne keşinamen Şirinamın çarenine Şirinamın navdulu cergin bixuyne Sedema evdila buyte evine Evdilim herdem qirin gazin aline Şirinamın çarenine Şirinamın navdulu cergin bixuyne Sedema evdila buyte evine Evdilim herdem qirin gazin aline Şirinamın verebamın Şirinamın ez be halim verebamın Kuytuşmum baverina kinaye ditnamen Dişti ezmirim tuqedne keşinamen gelek spas heval veysin brastici berhemek pir xweş e yani carek edî em dibêjin bila ev stran bila hertim di civak û li ser ez bêjim awazên me bila kêm nebin ji ber ku xwedî kedek pir mezin e. Belê heval Veysel aniha karûbarê müzîkê çawa dimeşî li asta müzîka ku tê çêkirin de tu çawa tu dibînî kurtasî em hinek nêrînên te em bistî. Rastî ez karim vê bêjim yanî heviyê me zêde ne lê rewş ber çavan e yanî jiyana xwe da gelek zehmetî wekî her kesê me kişan alî sîstemê alî pergalê lê dîsa jî em heviyê xwe qut nakin yanî nêzê 15 sal e bêje em nava saziyekê de dişxûlîn wekî hûn zanin gelek saziyê me çand û hunerî hatin girtinê yek ji wan jî saziya me bî navenda çanda arzela lê sazî girtin belkî nifte lêdan lê belê dilê me dengê me temborê me amûrê me nikarin niftê lê bidin
berhende em bizim berxudan jiyan em dîsa ji karê xwe dimeşînin yani ji bo me nava dilê me malê me her kulan her der ji me re saziye berhende me tekilî xwe qut nekirine em dimeşînin yani jiyana xwe ya müzikal. Vaja saata و خوش راسته هوال ویسل یعنی پیوسته کو چی دبی بلاد دبی کو مثلا از بیجم سازی و دزگاه و نظام چی فلان هر تشتی دک و صحنه و آمور همه قدر بک دی هری گیرین کشمندیا مربه یا هری گیرین کو مرب لهمبر و قارب بتکوشه لهمبر و مرب تشتکی bir alternatif nemini merv lehember ve tişteki beji. Dube ko sazî bengirtin. De aliye ava kirina ez bêjim saziya de hewldanên we, xebatên we çi astê de ne. Hunerê tilkûdikê çawa mesela temsîliyeta hunerê ez bêjim ew îmkan û derfetê ku hûn derkevne sehna an jî ez bêjim şahiya û bernama, nevroza. Di wî yanî de gelin perê tu çawa tu dibînî yani. Yani bi rastî em bin siya navenda çanda Mezopotamyanın Belê. em bin siya wê dişkolin Belê. wekî xebatkarekî ji tinê ne wekî hunermendekî Belê. çi destê me em bê em dikin yani em dixwazin bikin jî yani ji bo saziyekî nû wê gavê reş ev diyar nade yani ne mümkün e em saziyekî ve bikin cêk wekî İstanbulê da lê wekî min gotî yani dil bixwaze yani mekan û sazî jî pir ne ev e. Ne girêng. Yani ne girink e. Yani ez xwazim vê bêjim yani bi rastî banga me hemû ciwanê Kurd heye. Wan salê davî da piştî wan televizyonê heremî vebûn yani bandûrekî pir nebaş li ser hunermendê Kurd sen müzika Kurd kirin. Yani gelek televizyonê heremî kirin gazî me lê em ne derketin naxwazin derketin ji ber ku hemû kesê karê müzikê dike ji wan televizyona li ser cinsiyeta jinê an li ser bejna jinê em bêjin em mînakek bidim her kesê derdikeve ser dikê dibe gula min bê te nabe ez bê te xwe bikujim ay jiyana min bê te jiyan ne baş e lê çi qas qîmet dide vê jinê em bibêjin gel û maqet tiştek tutin em mînakek bidin wekî aramê tîkran çima jir deştê zozana li ser Firat an em bêjin li ser Golavanê an em bêjin li ser rewşa jiyanê çima çênabin çima ji ber ser bejna jinê çêdibin evkî masiyekî herî mezin e ya dibe merov xeber çawa da derbas dike bizar. Rast heval Veysel ji xwe di aliyê hişmendî de hişmendiya meriv çi be belkî meriv zû zû nikaribe meriv bi derxîne lê bi berhemê ku meriv çê dike bi awazên bi stranê ku meriv qaşo li ser navê hunermendiyê çê dikin ew hişmendiya waya veşartî jî derdikeve. Yani ez bêjim qetlîamek e yani meriv naxwaze wan kesa jî bilêv bike û bi taybetî jî ez bêjim yani ew televizyonên herêmî jî yani projek bêjim giştî bû yani ew jî wek projek Belê projekê pergalê me nikare bêje. çandî bû. Ez bêjim yani yê ku ço mirîşkeke xwe firot yê bizineke xwe firot yê ku nizanim çi firot ço stranek war û êvarekî 10 deqe de çêkir û ço pişta xwe da darekê an jî ez bêjim li motor piskirêtekî swar bû an jî bû birêne çend hevalên jin anîn govendek li dû xwe gerandin û ha ez çanda vê civakê dikim ez çanda netewekî dikim ez çanda Kurd dikim. Yani ew jî projek bû. Lê mesela finda ku bi destê hinekî din tu pê bêxê ew find tê karibê çend gav an jî çend saeta wê pêketî bîne. Ew kes saeta ku bixwaze karê pifekî bi wê findê yani tarî bike. Mesela hinek ji xwe derket yani ew jî plansa ew jî projeke giştî bû yani em bêjim sîstemê bi awakê bi zanistî ew îmkan û derfet heta di aliyê aborî de jî pir îmkan û derfet mesela hîn jî mesela ez bêjim hîn jî li ser ez bêjim medya civakî hîn jî tiştên yani pir ji wan qirêjtir neyînî bêhtir li ser navê ez bêjim çanda vê civaka qedîm tê meşandin. Lê belê meriv çi dike? Pêwîst e ku meriv hinek êdî barê ez bêjim hunermendên Kurd jî girantir dibe. Yani gerek em rastiya vê civakê, rastiya vê çandê, rastiya vê xakê, xweşikbûna vê xaka bedew, ez bêjim vê netewê qedîm êdî divê meriv barê we pir girantir bûye. Divê êdî em bi awakî şînber û hîn timtir meriv li hember
وان از بیشم چرخ کاپیتالیزمی و سیستما کو از بیشم آنها دناف پرگالا کو حیانی قرار که ام دناف دمانه دیگه مرد ایدی هیدی خوشوی بکشینه و خارب مرد جنوبا باف دینه نو بکه حیانی مرد کاربیل هم بر جواد که ببی برسب بقول إن هناك زيادة بلكي من هناك بالفلاحين مخواص أزباكم. پر باش بو yani براستی جی کسی که ایدا بکه ببیج از هنرمند کردم دبی خطاوی نت به yani çünkü müzika kurda مثلا به حسای چی نبیه yani bu kulu درد به زحمتی چی بویه بدلك برمز بدلی پرمزن دانه لازمه کو خطاوی نت به لازمه کو کلیکا گلی خوابه لطف گلی خوابه هن از کارم ببیجم yani يباشا كافل بيسال امسترانه كي ام قوتار بك ما مستنجي Mamızda sırada çay yasrayı. Bejnem bej. Tamam desmal bej. Kareşe keva güzel demeşe desmala me şal kareşe keva güzel demeşe dil birine çavere şev canimin kades mali verine malim خون شوان شویره شو جان من کدس مالی ورین مالی kaşine lave ke hatiye mebrevine desmala me şal kaşine lave ke hatiye mebrevine kades mali mirabine canimin belek çavimin bibine kades mali mirabine canimin belek çavi reş bibine Şambate nemir korbu nişandate desmala men neşambate nemir korbu nişandate aziz verem brevine canimin ezebem bermalyate Çavreş verem brevine canimin ezebem bermalyatı gelek spas heval veysel civan brastici dengi te pır xurta yani bu taybet şu az bejim hünermendi min qırrika serhadi az bejim binavdar yani aliye dengbeji de Gelo naberat te u az bejim dengbeji çavaya heval veysel Yani birasti mesele de jgut yani nezi 24 سال İstanbul'e jiyandikim dengbeci pir hestikim le insanek ser velatê xwe gundê xwe jiyan neke bajarek ve bajar İstanbul'e temenê zarokbûnê da merov jiyan bike dengbeci ne mümkün e. Ji ber ku tu diçî ku derê her tişt li Tirkî tê guhête ber hindê bandor seme çêkiyekê maçekî mezin e jî dîsa jî yani em dibêjin ama nevekî qirika serhedê belkî merov vê tamîr jê negire.
Heval mesela malbatê de ez bêjim yek û dengbêjiyê dikin an jî ez bêjim dengbêjî ku tilwa guhdar dikir bi taybetî herêma Serhedê kîjan bûn te piçûkatiya xwe de yanî teqez vêga hineka bandor te kiriye ku tu ber bi beşa çandê ve tu rêkirine ez dixwazim tu wan jî vebêjî. Yani birastî hêla Serhedê da êku herî zêde me guhdar dikir dengbêj rahmetî Şakro, Reso, her wisa davî dengbêj Kazo, Kemalê Xanê me wan dengbêja guhdar dikir. Piştî salê dinê mamosta Aramê Dîkran me guhdar dikir. Bandora herî mezin mamosta Aramê Dîkran ser me kir. Yani birastî zaten Kurd dema tenê bimînin ji xwe strana dibêjin. Ji ber ku sebra xabînin ama ji wisa çêbû me xwe re stran digot gelek kesa dengê te xweş e dengê te xweş e xwe perwerde bike. Me jî dest bi perwerda mûzîkê kir wisa heta îro rojê em hat. Heval Veysel ez bêjim wek albûm wek stranên ku ez bêjim taybet te xwendîn werwilo di aliyê belavkirina wê de di aliyê danasînan wê de Yani birastî behsa berhemên xwe jî din. belê yani projeyê me hene çend he projeyê me hene lê wan salê dawî şert û mercê jiyanê merû dema mêze dike dilê merû naxwaze merû wan proje pêk bîne jî. Yani me albûm filan çê nekiriye çend sal berê ser hevalekî şehîd me stranek çêkiribû ev jî me neda weşanê ji ber ku dilê merû qerar nerde bi rastî. Yani projê me hene lê albûmê me tune ne ama pêşa rojê da em ê projê xwe pêk bînin. Yani pêşa rojê de hazîrî keteye ku tu ez bêjim Amadeyekî me wisa heye. amadekarîk heye ku tu mesela ez bêjim berhemek albûmek xweş Belê. ji bo pêşa rojê hîn bi ava ki ez bêjim profesyoneltir û hinek di aliyê ez bêjim ew te jî aramtir de hinek li benda wê ez bawerim. Baş heval Veysel yani em bi rastî jî divê tiştên jî merin mayînde bike yani werwilo ev stranên gelerî ev stranên folklorîk ev stranên herêmî divê meriv wana tomar bike lev arşîvê xurt çê bike hêla mayîndekirina wê de mesela divê meriv hinek di vî alî de hîn bêhtir baldarî li ser wa ez bêjim berhemên herêmî meriv disekine. Belê. Rast e, bi rastî dema merû temaşe dike wan salê dawî de belkû gelek kesê dengxweş hene bînin strana ji baştînê lê xwedî derketin jî heye aliyekî da lê hindik yani têr nake. Yani gorê fikra min ez dibêjim tinê ne merû stran çê bike biafirîne wan stranê nemir wek stranê mamosta Aram Dîkran şiyarê nemir wek wan strana jî merû biparêze merû tim bibêje bikeve dila da ev jî xebateke yani tinê ne tinê merû binivîse me jî nivîsandinê amadekarî me jî hene lê herî ya giring merû çand û hunera Kurdî da kesekî ked û xebat danî lazim e ku merû nede bîrkirinê merû stranê wan jî tim bibêje ser zimana. Baş e rast heval Veysel em jî tevlîten va gotinê de bi rastî jî mamosteyê Nemir Aram Dîkran keda wî kedek pir pîroz kedek pir mezin ez bêjim hestin pir cuda teblî vê çandê kirine em wî careke dî bi hurmet û dilşadî em wî bi bîr tînin em bên bila şad be ku îro ciwanên wek we hîn ez bêjim qala berhemên wî û stranên wî ez bêjim li ser zimana tên gotin. Baş e ka em straneke dî jî em her me te îro zebt kirî û wê dengê xwe yê xweş Belê em dixwazim bêhtir strana guhdar bikin. stranekî dengbêjî bi rastî hinekî jî îro serma jî girtiye em ê dîsa ji dengbêjiyekî bibêjin. Derbasî be.
Veyledinem goçya belende Hestena bine oy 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 Letena bine oy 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 Veyledinem goçsor bunes Naqatine oy oy Lenaqatine oy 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 ولمسو خايسة تعبري بلا بجنا عزرا وشهد اللاس نحبني ويوم لي نحبني Veyledinem gopase gunde vazozane gunde meçerande oy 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 le meçerande oy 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 Veyledinem go kamberanda dügerande oy le dügerande oy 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 Velem go keçe gunde me bedevin da ketin abi korte gunde mehelandin Ali mehelandin oy oy Veyledinem gotwate yo twat hari ale twat hari oy Veyledinem go kenden abeynadel ali kadle medeşno ezozan Ciao bani le ciao bani oy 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 gelek spas heval veysel. راست گابادین تب خوش تگو کسی کو از بین جوالات شهری مهینک دور بی یعنی او چاندا رسن چاندا از بین وارگولو گیبنار اورجینال جی مری وارگولو چیکی چی دور کبی لیوک پیشنیانه کی حوال ویسل جوان از خوازم کو جه سال جارک بشی تهره محرما سرحدی امکان درفت هبن تهره وارگولو بگری از بیجم او استرانین کو حیانها مثلا از بچم دعوت آده شین آده شاهی آده آنجیل گندا جه کی وار ولو خالی ما این وقت ولو جوانه کی مثلا کامرا که آنجی از بچم لینوس و پینوس که بگیره دستی خواه
Var xabatık buha mesela az bizim peşerojeş ko amadakari ke tej boy albümü ji heye hem ji boy te ve vak arşivek ji meni hem ji Avustralya'nın ku az bizim duan ev ki xoş te dahat ne gotin ti careke ti xwazê tu bu dikarê wana tomar bike tu hinek bi ser wa te reng û rûk û mesela orijinaliya wê de meriv zêde wan nelêzî meriv careke ti dikarê wa bixwînê wek pêşniyarekî. Belê rast e pêşniyara te cî dane yani hinek tiştene merû nikare bêje. Ez dikarim vê bêjim yani min got ya piskirêk hene. Piskirêkê me pergalê re hene. Piskirêkê merû hebe merû nikare biçe her derê. Ez bawer me piskirêk jî xilas dibin. Ha baş e. Xilas dibin projê me yê wisa hene serê me de jî heye. İnşallah demek nêzamê Kurdistan. Yani em bê pêşniyara xwe heval veysel. Em ji her hevalên hunermend jî em bêjin. Nê kul metropola tenê dijî. Yê kul welat bi xwe jî dijî. Yani hinek divê meriv hinek van tişta jî meriv lev bide hevdû êdî dem wexta hatiye yani bervê sedemê ev pêwîra me hemî heye. Ne ya evvel veysel an jî bes yê ku ez bêjim hunermendê stranbêj tenê. Pêwîra me hemî heye jî meriv wana hînû ve bigirê dest tomar bike lev bide hevdû wek arşîvekî. Cîrana mamoste eş telvêz bim. Eyvallah. Baş evvel veysel kam straneke dijî işte guhdar nekin gelo. Belê serçava. Em sana herema Dêrsimê gundê hember Gündü hember gündü meye Qatına besed mal heye Gündü hember gündü meye Qatına besed mal heye Vagundi keç bu gütüne be Vagunda jî xirabeye Ew gundi qiz bu gütüne be Vagunda jî xirabeye Vaylimini Zeriyame çup az xuydani Vaylimini Zeriyame çup az xuydani Düküm zeri bürevinim Pişiketi zivistani Düküm zeri bürevinim Pişikete zivistani وز درسیمی ورداتمه پر زرای گشیکمه از درسیمی ورداتمه پر زرای گشیکمه کار خدا کس نزانه از نصیب جان کمه
کار خود کس نزانه از قسمت جان کمه ویل منه زریام چوب از خیدانه ویل منه زریام چوب از خیدانه دکم زری بشکت زمستانی دکم زری بروینم بشکت زمستانی gelek spas. Ev stram taybet ya herima ders mi ez bavarım. Ez bavarım herima dersim. Hem beri rasta. Heval Veysel damaku ez bejim hun repertuareki hun hazır dikin anjeji ez bejim huwa biryarda jiboy ku hun de çand hünera ez bejim ve civakide vi gelide hun kedeki bidin mesela vak tarz vak rebaz hun mesela hun gor denge xwend için anji hun tedbeje ez xwazim klasik bixwînim anji ez nûjen ez bixwînim anji ez bêjim bêhtirî ez yê herême bixwînim yani hun li gorî denge xwe hun repertuara xwe amade dikin an li gor ez bêjim medya civakî an jî li gor daxwazim vê civakî ez dixwazim hinek wek hunermendekî divêna vekîrî bêjê. Yani bu kurtaya erkan ve bejin em gore gel xama dertkin. Mesela bejin peşniyariyek bidim. Em hela serhade bin nava serhadiye de jiyandiki lazım ekut tu tarz evan bebeji veki van bebeji ve peşya gel ve biki. Lejber ku meru İstanbul'da da jiyandiki em bejin metropoleki Türkiye'de jiyandiki her çeşit gel heyem bebejin gore ve meru xama dertki. Em xwed bêjin ez dixwazim müzika klasîk bikim, stanê klasîk bibêjim. Lê bîna gotina mero çê nabe. Carna mero gorê gel xwe amade dike. Ya min jî ez her heremê jî dibêjim. Lê piranîya dixwazim klasîk bibêjim. Heval Veysel mesela her hünermend yani dikarî ez bêjim her şêwayê müzîkê karê bêjim. Na ne mümkün e. Lê taybetmendiyekî serhediye heye. Serhedî qirika wan ji bo wê amade ye. Em bibêjin hevalê em bêjin Mêrdînê herema Botan qirika serhedê hinekî zehmet bibêjin. Ama serhedî dibêjin yani. Lê ev jî heye. Mesela ez bêjim hunermendê ji herêma Botan jî dibêjin qirikik me taybet heye. Belê rast e. Yani Qirika wan ew taybet e. payîzokên we, Belê, belê. yê dila, yê evîniyê ez bêjim mesela herêma Botan taybetmendîk wiha heye Heval Veysel. De her dem salê de mesela ez bêjim li gor wê repertuarek wê civakê heye. Neyê hunermenda bi tenê. Mesela ez bêjim di demsala biharê de dema ku dayîk diçin berhevkirina pincarê ew giyayên xwarinê ku mesela ji bo zivistanê hinek têxine şoravkê de hişk dikin wana dihêlînê taybetmendîke wê herêmê ye. Mesela ez bêjim ew dayîk 2 saata 3 saata li xwezayê de bi xwezayê re rûbirû mesela ama ew dayîk 3 saata ya repertuarek muazzam pê re heye stranan dibêjin hatta gelek mesela ez bixwam bûme şahid ku gelek dayîk dibêjin û çendek jî li wa dizîvirênin yani çandek wa mînak ez bêjim demsala zivistanê dema destarhêrê şeîre birînê wek ez bêjim çandekî li wê de rûniştiye Tamam ku bir destarî an jî ez bêjim danû kelandin, savar kutan, savar hêrandin mana hemî we hîn jî li wê herêma bota bak çandeke qedîm warewlû yani her demsal van tiştan bixweretînin û pêrê repertuarek jî çandî jî heye. Li gor wî destarî, li gor wê dankutê, li gor danû kelandinê, li gor pincarê, berhevkirinê, li gor şeîre birînê yani ev qirikik bi taybet e rast e ev qirik li herêma serhedê jî. Îdî serhedê xwedî
taybetmendiye çiye. Ez xwazim tene qala vejî te bikî. Yani serhedê bi rastî wan salê davî wekî me got ew çanda popülîst derket holê bandor ser dengbêj eşkir. Em bêjin dema ku em zarok bûn welat Kurdistanê serhedê mal bi mal şevê dengbêja çêr bû em tev dibûn. Lê wan salê davî ev jî kêm bûye yani. Saziyek amade neke kesê ku dengbêj wan şehiya çê nakin. Mixabin ser me jî bandor çêkiriye. Herema botan te qal kir, herema botan ev dewlemendiyekî pir mezin e. Yani Kurdistanê de herema bota dewlemendiyekî pir zêde bandor ser gel jî ser civakî kiriye. Lê mixabin serhedê de ev kêm bûye. Yani de aliye asimilasyon û bişaftina ez bêjim çandî de jî zêde bandor zêde li herêma bota nehatiye kirin. Ji ber ku pir li hember sekiniye. Yani wek bendekî yani pêsîra xwe wek bendekî wek bendavekî li pêşiya wê çarxa asimilasyonê, çarxa ku ez bêjim bişaftinê, çarxa helandinê yani sekiniye. Di wî yanî de pêwîst e ku her herêmên ez bêjim Kurdistanê di wê astê de di wê nêrînê de bin ji ber ku her tişta ku mesela bi ser medetê ne ji xwe bere yani ne doğaçla be ya ne ji xwe bere ew bi zanebûn yani li gor mesela ez bêjim pîvanên demê li gor pêvajoyê li gor asta ku ez bêjim ev civak çawa ku ez bêjim di aliyê çandî de piçekê bixwazê hilmekî an bêhnekî an jî ez bêjim tiştekî bikî tedît pêleke neyînî pêleke ji aliyê kapitalîst modernîteyê ve an jî ji aliyê sîstemê ve hat dixwazî ku derbasî wê qadê bibe tarûmar bike divê meriv hinek vî hal de pir heşyar bê û ez bêjim wê çanda resen wê çanda qedîm wê çanda ez bêjim orijinal divê meriv karibe hinek din jî meriv biparêze. Rast tamam em dikarin vê bêjin bi rastî mixabin ew ket hinek jî ser milê hunermendê Kurdan e. Gelek hunermendê em bêjin navbû deng xwe pêş xistî ve îro tinê ew mêze dike rew ji aborî mêze dike pêşengiya ciwanan nake pêşengiya müzikê nake yani ew kêmasiyekî mezin e ji ber ku sazî ji kêm in yani hunermend jî vê pêşengiyê nakin bandor pir ser civakê kiriye. Lê em hêvî dikin demekî nêz da banga me hemî hunermendê Kurd jî heye yani em bêjin Avrupayê ji bo yekîtiya navnetewî çawa mildan milê hev derketin kolana li qada me jî qada Kurdistanê jî milê bir milê hev ji bo pêşengiya çendê bikin yani milê bir milê hev xebat bikin yani ew pêwîst e ji bo me. Başa Hefal Bey Selçuwan bi rastî jî ez bawerim hêdî em gihatin dawiya bernama xwe me jî welo pir zû jî derbas bû. Tiştekî ku peyameke ku tu bêje wilo hindik û rindik hevê keremke bêje ez ê bernama xwe Yani serê de spasî verdikim spasî ji bo bernama dengê hunerê. Banga min ev e ciwanê Kurd bixwazin hunermendiyê bikin bixwazin îdayekî wan hebe ji bo gelê xwe em dixwazin bibin hunermend dibe tev gelê xwe be kêleka gelê xwe be xeta wî net be serkeftinê ji bo wê dixwazim. Başa gelek spas. Sağ ol zor spas. Mamoste Engin em careke dî gelek spas dikin pîrê bilûrê divê ti ciyê egîdê cimo tu bigirê û bi sadan tu şagirta perwerde bikî. Gelek spas spas ji bo kêkê Sezayî merê bilûrê spas ji bo mamoste Engin. Em stranekî wisa gelêrî bejnê bibêjin. Başa ez ê xatirê xwe bixwazim. Belê kerem. Em jî ji bo tevlîbûna te gelek spas dikin di jiyana te ya hunerî de em pêşerojê serkeftinê ji te re dixwazin. Ez bawerim em ê demeke nêze careke de em ê hevdû bînin. Belê temaşevanên hêja û guhdarvanên ezîz ji bernama rengên hunerê ez bawerim vê hefteyê em gihatin dawiya bernama xwe heyanî bernameke dî bimînin xêrê xweşî de dem baş û bi straneke xweş em dawî li bernama xwe tîrin. Zor spas. Bejene, bejene, le bejene, bejene, le bejene, le bejene, le bejena kim.
Bejene, bejeneli, bejene, bejeneli, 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 bejenake. Çıd bejeni kalu hatbu derdali bejeneli bejeneli bejenake. Çıd bejeni kalu hatbu derdalu gelulu deryam işte malake. Şabum ale radbum berdale bejeneli bejeneli bejenaki. Vez şabum ale radbum berdale gelulu deryam temalaki. Menu bejeneli tevhe berdiyali bejeneli bejeneli bejenaki. Menu bejeneli tevhe berdiyali gelulu deryam temalaki. Bejeni bejeneli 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 bejenaki. Bejeni bejeneli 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 bejenaki.